Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurd û Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş hemû temaşevanên Çarpel Medya. Hûn hemû bi xêr hatin bernameya me Dengê Diaspora. Temaşevanên hêja me got bernama xwe di wek hûn dizanin em Kurd û Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê li diasporayê dikin mêvanê xwe li ser kar û xebata wan, li ser helwesta wan, li ser parastina nasnameya wan, serkeftiyê wan, rengê jiyana wan li diasporayê em bi wan re sohbet dikin û bi we re parve dikin. Îşev jî mêvanê min yê îşev sîmayek naskirî yê civaka Kurdan e. Taybet jî yên Kurdên Swêdê ye. Ew bi salan e di karê komeletiyê de çalak e û xebatê dike û ev 32 sal e di Radyoya Aştiya li Swêdê de kar dike û berpirsê radyoyê ye. Beriya Streaming TV yên dijîtal mîna Çarpel Medya dest pê bikin, Radyo Aştî bi salan mirov dikarîbû dijîtal guhdar bike û li xwe rû bi kurdî. Van salên dawî Radyo Aştî jî bûye wek dijîtal streaming TV, televîzyon û weşanên zindî dike. Lê dikarim wiha bêjim, di dilê kurdên ku bernameya bernameyên Radyo Aştî di radyo de guhdar dikirin û dişopandin ew her Radyo Aştî maye. Ez bawerim Radyo Aştî jî loma navê xwe neguhertiye, her Radyo Aştî jî her çiqas ana wek dijîtal jî weşanê dikin. Em dikarin wiha bêjin, wiha bêjin navê mêvanê min yê îşev birêz Hecî Kardoxî û Radyo Aştî ji hevdû venaqete. Dema mirov dibêje, dema mirov di civata Kurdan de dibêje Hecî Kardoxî yekser dibêjin Radyo Aştî. Ji xwe gelek caran dibêjin ji Radyo Aştî re dibêjin Radyoya Hecî jî. Loma ez dibêjim ez ê ji heq dernekevim Hecî bidim naskirin. Ji ber ku Hecî Kardoxî û Radyo Aştî li gel hev in û tev li hev in. Tevlî hev in. Ka bila kek Hecî ji me re bêje Hecî Kardoxî kî ye, kar û xebata wî çi ye û Radyo Aştî çi ye? Em bi hevdû re li wî bi xwe guhdar bikin. Ez bi kêfxweşî dibêjim tu bi xêr hatî kek Hecî. Wey nav xêrê da bî Roza Xan tu her bijît mala te ava be. Spas ku em hatin bîra te. Ez ez zanim tu carê dikevî kozika xwe tu li bendê kîja yek derbas bibe tu wan davê dikî xefka xwe. Spas dikim her bijît. Ji bo nasîn ji bo nasîna min ez nizanim ez xwe çawa bidim nasîn rastî ji bo min jî zehmet e. Ji bo belkî ji bo hine hinek hevalê min jî surprîz be. Ez te re bêjim heşt sala çenda bû not 96 bû not na bûre. 2001 bû ez bawer dikim. 2006 bibûre 2006 bû. Em çûbûn başûr ez û xanima xwe em li malekî bûn mêvan gelek nas û dost hatin îja xwedana malê dayikekî pirs ji diya Bahoz Baran pirs kir got hela tu eviya Kurdê Iraqê ye tu Kurda Tirkiyê we çawa hev dî we çawa hev nas kir ji wî avê behs kir got got wext got xaltî wextê pêşmerge hatibûn Diyarbekirê wê çaxê me hev dî û wê çaxê me hev nas kir. Ne. Erê. Îja carkê jî tê bîra min rehmetî Zekî Atsiz rehmet kiribûn. Em çûn wê derê dîsa Kurdekî başûr bûn. Ji ma got kek Hecî te Kurdê serê Kurdê Bakur te na başûr te bilind kir. Min got çima ê got heta niha Kurdekî başûr natibû ay tu jî hatî. Wala keş kek Hecî ez jî dîsa tişkî din li ser zêde bikim. Gavka din teknîkerê me got kek Hecî Kardoxî ji ku ye? Min got ez nabêjim. Texmîn bike got wala ez bawer im ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Îca tu ji bo me hemûya tu ji her çaraliyê Kurdistanê yê bi rastî. Em nizanin ê ka îro em ê hinekî li te guhdar bikin ka ev Hecî Kardoxî bi rastî ji kîjan herêmê ye. Kek Hecî em zanin yanî ez bi xwe. Ez bawerim 22 sal e ez te nas dikim û cara yekem ez hatim Stockholm Radya Aştî hebû Hecî Kardoxî jî hebû Radya Hecî û Radya Aştî ji xwe yek in. Me li kolanê Stockholmê di xwepêşandanan de hevdû nas kir. Di çalakiyên ji bo Kurd û Kurdistanê de me hevdû nas kir. Kamera min destê min de, vîdeoya te destê te de. Karê me nê hevbeş welatê me û doza me û helwesta me bû. Ji wê çaxê tu her bê rawestan te radyo şopandiye. Em Hecî Kardoxî ê Radyo Aştî kêm zêde hinekî dinasin bi riya kar û xebata te. Lê em dixwazin Hecî Kardoxiyê berî Radyo Aştî, berî Swêdê hinekî nas bikin. Berî her tiştî tu ji ku yî kek Hecî? Rastî tu zanî em ji bo ku mirovên siyasî hemî tiştê xwe nikarin bêjin yanî em hemî derbeder bûn ji ber zulm û zordariya dewletê em reviyan em ketin zîndana em çûn çiyaman tiştê ewa loma jî ez wextê hatim Swêdê jî min daxwaza penaberiyê kir 10% ku bi karê xwe yê siyasî ve ez mijûl bûm min ji dewletê re negot dewleta Swêdê re jî her çiqas cihê baweriyê bû lê wê çaxê jî awa bû. Belkî niha jî di vê bernameyê de jî pir tişt hene ez tiştê xwe nebêjim. Lê ez belê lê ez salê 1960 li gundekî çawa bêjim gundekî piçûk ne piçûk bû jî belkî gundekî navbera Licê û Diyarbekirê ez li gundekî hatime dinyayê. Heta 9 saliya xwe ez li gund mam. Min ji 7 salî heta 9 salî min dest bi xwendina feqîtiyê kir. Bavê min min da ber mele. Ji bo ku di koka me de koka Ermenîtiyê jî heye. Îja ê ku pişkî bafile bin ew bin pir dixwazin xwe bikin çavê misilmanan ji bo ku tim misilman bi çavekî ew li wan mêze dikin. Heta niha jî ew e yanî. Car û bar ew dikin dibêjin malê bafila. Ji bo ku gundê me pênc şeş gundê me hebûn hemî jî gundê Ermeniya bûn eşîrkê mezin bû li wê derê. Elbet çima awa bû çawa bû Kurdên xwedan şeref hebûn ku li wan xwedî derketin û Kurdên ku îro çawa qorîcî ne bi dewletê re jî bûne hevkar wê çaxê jî li kel û pela digeriyan ew kirin pir kes di qetlîamê de kuştin lê Kurdên xwedî wijdan xwedî zemîr li wan xwedî derketin heta di Belê. Mixabin. Mixabin. Kek Hecî min gelek caran di gelek xwepêşandanan di cara dawî di li Stockholm di Kongra Diya Kurdê de dîsa min dît kelogirî bû tu ji ser dikê daket dema ku panelîstek dîsa behsa jiyana xwe û pêşmergetiya xwe û xebata xwe dikir çi hatibû serê wî ne ti tenê em hemû Ya bibûre yanî çawa bikin yanî mirov dema dîrokê mêze dike dîrok bi bûyerên pir diltezîn re derbas bûye yanî tê bîra min werhasil ez me dest bi çîrokê kir ez ê awa dewam bikim. Dema ez bûm 9 salî gundê me tê bîra min hat firotin kesekî din send berê mîr bûn mîrên Hezroyê bûn paşê xwedî kesek dewlemend send bû axayê gundê ja. Berra melayê gund da ji mela ji gund qewirand piştê ku qewirand belkî ew jî bû sedemkî ku di jiyana min de tiştekî nû dest pê kir. Bavê min jî çi kir got em çi bikin çi nekin çimkî mala tim digotin ev ya xortkî jîr ew ê bibe tişkî mezin. Gundê me de mekteb tune bûn zanî. Ez rabûm çûm mala xalê xwe gundekî li wê derê gundekî şên bû. Ew gund jî bi xwe ew jî Ermeniya navî Satiyan bû. Li wê derê min mala xalê xwe xwend. Piştê ew bûm vî awayê me yê din dev ji feqîtiyê berda ez bûm îca şagirdekî ya jî xwendevanekî modern. Li wê derê me bûya wê dest pê kir. Piştê 80 wextê derba leşkerî hat em hatin girtin ketin zindanê. Hecî dixwazim di vir de te got me dev ji feqetiyê berda dixwazim di vir de pirsa xwenî a ku te carê tu ev hişmendiya kurdeyatiyê û kar û xebata kurdeyatiyê kengî li ba te çêbû ji zaroktî de dest pê kir ya ji kengî dest pê kir? Ez hêna di ewê de bûm xwendingeha seretayî de bûm 4-5 salî bûm karê kalê min li dora Licê û Hênê gundekî li wê derê bi wextê fermana Şêx Seîd de ew xortekî 13-14 salî bû yanî wê demê ji me re behsa wê demê dikirin behsa Şêx Seîd wan dikirin. Ji hindek zaza kalê min zazakî pir xweş zanbû. Li dora Diyarbekir gundê Diyarbekir gava ku hinek zaza hatin wê derê bi wan re zazakî xeber dan ew zaza kêfa wan pir jê re datin û behsa wê serpêhatiyê dikirin. Tim bi wî awayê behsa serhildana Şêx Seîd dikirin ku çawa dest pê kir wê çaxê çi hat serê wan behsa wê ew ê dikirin em bi wî heşmendiyê ew bûn. Piştî wî miletê behs dikirin behsa fermanê jî dikirin fermana ew ê û behsa Şêx Seîd dikirin bi stranên Şêx kelamên dengbêja wê çaxê em pê hesiyan. Mamostekî me hebûn ew jî xwendingehê de mirovekî şorişger bû behsa ew ê dikirin yanî her çiqa behsa kemalîzmê li ser ew ê hebûn me xwendin nizanbûn jî Tirkî tê bîra min xwend Tirkî Tirkiya ku me me dizanibûn wê derê wê çaxê digo fare mişke bajê xuşke digotin. Ev wî ew ez Tirkiya ku min dizanibû ew bû yanî ji wî zêdetir tişkê min nizanibûn. Roza xwe. Belê kek Hecî. Min bihîstiye ku yanî li gor ku ez te nas dikim ez zanim ku te te pêşmergetî jî kiriye. Li Başûrê Kurdistanê. Ez zanim anektod anektodê te jî hene û yek ez dizanim jî heye min ji hevalên te bihîstiye. Tu nebêje ez ê bêjim lê ez barim tê bêje. Tu karî hinekî behsa wê demê ji me re bike. Çawa bû? Wek min got Roza Xan piştê wek bi deh hezaran genc û xortê Kurd piştê kudeta leşkerî li sala 1980 çêbû em hatin girtin piştê du salê zîndanê 80 82 em derketin û çawa em derketin Ez ji rêkxistineka din datim hatibûm girtin lê min di rêkxistinekî da min di ez di endamê rêkxirawa ku kê bûm lê ez di ala rizgarî da min 8 sal û 6 meh min ceza xwar. Bê ku peywendiyeka min tişkî awa jî hebe lê piştê ku ez piştê du sala em 52 kes ji zîndanê derketin tehliye bûn. Gelek hevalê min ha li vir li Swêdê jî. Em çawa derketin hema piştî du hefta du sê hefte derbas bû hevalek min ji zîndanê derket. Got haya te jê tune got te hêna li vir î min got çima got wila ceza dane te di ala rizgarê de. Paşê parêzerê min Hecî Aqyol hebû rehma Xwedê lê be ez bar dikim rehmet kir. Wî ji min re got got bireve ku da tişî tu zanî yanî. Paşê du rê hebû ya Sûriye bûn ya jî Başûr bûn. Sûriye min nexwest ez çûm Başûr li wê derê em çûn me gelek Me suretekî tenî kevin pêde kir. Spas vana hindek gundiyê mentîqê ne nas û dostê min in. Hevalên hêja ne vê derê ez silav û rêzê xwe ji wan dikim. Xelqê Nihêlê ne gundê Amêdiyê kek Rauf û kek Zêrevan in. Ez pir li malê wan mame nan û ava wan min gelek xwariye. Hêna jî peywendiya min bi wan re xweş e yanî dostên min ên hêja ne bana. Ew bû yanî piştê heta dawiya 86a jî em li çiya man piştê çiya mixabin gelek şorişger li wê derê bûn hevalên me yên ew yê ala rizgarî bûn ala rizgarî bûn PSK bûn ê wekî din ê dedeqedê wan bûn kawa bûn rêxistinên din em çend sal li wê derê man mixabin hemî hêdî hêdî hatin ez yê dawiyê bûm ez li wê derê mam xeber ji min re şandin got tu jî were ez tam di wê wextê de roja dawiyê de jî ez çûm mala ew ku te niha wêneyê wan derxist ez çûm min xatir ji wan xwest yani Belê, belê. Pir pir bi min zor hat yani. Belê. Tu bîranînê te ya jî anektodê te ji wê demê hene kek Hecî ez bawerim te li wir ez bawerim tu xwarinê xweş çêdike. Ez dizanim. Ez Ez barim tu xwarinê xweş çêdikim wa bihîstiyê û ez barim te li wir jî car car wezîfa ku tu xwarinê jî peş tu çêki te dabû ser xwe ew mesela ew hestiya çi bû? Ka behs bike. Ya xwarin tu zanî ez wextê em çûn jî rastî her rojê du kes dibûn Nanpêj du kes dibûn aşpêj û bi wî awayê me dor dikirin. Ya xwarin rojkî tirş bû, rojkî bêxwey bû, rojkî nan hişk bû, şikava bûn. Ew bû werhasil mêze kira wana beya bû got ez xwe bexş xwe dikim ber vî karê ez ê dest bi xwarin û çêkirinê bikim. Û min dest pê kir bi wî awayê ez di serî dan piçek zehmetî kişand belkî tecrûba xwendekariyê bû jî ji malê dûr hinkî tecrûbê me hebû ji bo xwarin çêkirinê. Min zehmetî nekişand me ew kir me em bûn aşpêjekî jêhatî. Ez cana li malê jî çê dikim ew dikim ez dibêjim eger di sê aliyê min ê xurt awa wek nanpêjî hebana aşpêjiyê Min ê ji xwe re bigot ez mêrkî deh mêra me lê rastî rastî ez xwarin çêkirinê ew hez dikim. Mesela estiya jî ez te re bêjim. Tu zanî pêşmergatî mer nikare yanî tam 82 wan bû berf pir bariya bûn. Sa berf bariya bûn karwanekî Yê Bakurê Kurdistanê hindek ajel heywan anîbûn başûr berf bû nigê yekê befrê de çûbû xwarê nigê wî şikiyabûn û li wê derê me çi kir dan me bi nizanim bawer nakim peresendin ew ji eşîra jîrkiya bûn ji xwe wan jîrkiya hemî dostê me bû hevalê me bû li wê derê tê bîra min serokê wê eşîrê Ebûbekir hebû nizanim sax e ne sax e ezî Li wê derê diyarî pêşkêş kir me dan me me kir qelî îca. Îca qelî em pir bû yanî şêst heftê kes tu rabî tu her roj goşt bidî wan bi awakî pir wê xilas be. Min jî her carê hindik dikir navê. Dawiyê da îca bawer hevalê me hebû. Bawer li ser min oy lejtik çêkir digo estiya dike nav xwarinê goşt jê ew dike paşê şîveka din estiya dike nav xwarinê dide me. Bela bêstibûm. Belê. Gelek spas kek Hecî. Em hêdî hêdî werin Swêdê. Tu kengî çawa yanî salên tenê destpêkê çawa bûn dema te hat Swêdê? Ez ji Kurdê Swêdê herga dipirsim, ez ji te jî bipirsim. Destpêkê çawa bû dema tu hat Swêdê ji Kurdistanê? Ez çawa hatim Swêdê wala sonî wextê ji başûr ez vegeriyam ez nêzê. Sal û nîv du sal ez qaçaxî mam elbet. Jiyana qaçaxçîtî zehmet bûm. Nexweş ketin ketin nexweşxana jî me nikaribû li ser navê xwe em biçana. Piştî em hatin Sûriyê ji Sûriyê em derbasê evê bûn. Min dixwest ez herim Fransa rastî. Ji bo ku min di dibistana navendî û amadekî da min Fransî xwend. Hezkirina min ji Fransî re hebûn. Di zîndanê de jî me hindek kursa zimanê Fransî û Îngilîzî hebû. Min hindek xwend. Min dixwest ez herim Fransa lê çênebû gotin Swêd tenê rê heye. Wek her kesê em jî me qesta Swêdê kir. Em em welatê sar û serma. Erê em hatin Swêdê mêzek hevalê min hemî hatin vir dera. Poşmam nebûne nebûme ez jî hatime Swêdê rastî. Swêd welatê min e jê hez dikim. Yanî çawa ji Kurdistanê hez dikim ji Swêdê jî hez dikim. Dema ku ez li vir im ji Kurdistanê hez dikim. Dema çim Kurdistanê ez bêriya Swêdê dikim. Ne were. Ji bo me gelek were ye bi rastî ji ber ku her du jî yanî Kurdistan bêguman cihê wê nayê dagirtin di dilê me de. Li welatê em lê dijîn jî mala me ye. Yek jê niha min dît hevalê min ê hêja Hozan Bengî, Hozanê dilê min ez pir jê hez dikim me bi hev re ew kir. Me pir bi hev re ew dikirin. Îro gelek gelek xweş jê ew dike û sazekî xweş, stranên pir xweş jê ew dike. Malbatiya xweş in. He? Min got malbatî dengê wê malbatê hemû dengê wan xweş e. Erê rast e malbatek reşenbîr e. Rast e. Bavî Mala İsmet rehma Xwedê lê be diya wî insanên hêja ne xwişkê wî. Belê. Baş e kek Hecî em em hatin Swêdê welatê duyem û vê sar û sermê ku ev 25 sal ez hîn nebû min hîn jî misar e. Ez ez jî Swêdê hez dikim lê ez ji sermayê hez nakim. Û mixabin mixabin welatê me jî her çaralî bindest û zor û zordarî em her li kolanan em her li xwepêşandenan in em her li çalakiyên Kurd û Kurdistanê her em li derve ne û her mesar e. Tu zanî Erê tişt nabe sar e dilê me germ e Swêdî dibêjin sar serma tine cilê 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 xirab hene yanî em jî fêr bûn yanî. Ne were. Erê. Lê dîsa jî ez ji germa Kurdistanê ez pir hez dikim. Ez wextê diçim Kurdistanê milet xwe davên ber siyê ew dikin min çi car nego germ e û nizanim çi ez tim ji germê hez dikim. Swêdê her her tê xwe bide ber rêyê bêguman. Li vir em bi hesret in. Belê. Kek Hecî em werin radyoya xwe ya aştî. Radyoya Hecî. Em hinekî li ser wê bisekirin, hinekî behsa wê ji me bik. Ez zanim yanî ez şahidim ku bi sala ye kamera te destê te de hem kamera yanî destek kamera sureta û destek jî vîdeo di destê te de û li hemû çalakiya yanî bê îstîsna her tu tu hîn jî berdewam e. Radyo Aştî Kîjan salê û li ser çi bingehê hat avakirin? Tu ji me re hinekî behs bike. Rozaxan Radyo Aştî sala notî de havîna 1990 hat avakirin. Elbet Radyo Aştî rêk organeka ya Komela Kurd li Sponga bû. 86 Komela Sponga hat avakirin. Hingê mamoste bavê Öznûjen û bûbê bûn, bawer bûn. Ji xwe 86 ez 87 hatim. Salkî hatibû avakirin. Ez çawa hatim hema bawer min kir nav komelê ez bûm cîgirê Komela Sponga. Komîta Komela Sponga li Stockholmê. Belê li Stockholmê komeleka kulturî ya Kurdî bû. Ez ketim hema êdin Çawa ketmê min jî nedî û ez min kir nekir ez nikaribûm jê derkevim. Heta heta notî da hingê sala notî da penaber zêde bûn tedî sala heştê şerê Îranê û Iraqê dest pê kir Kurdên Rojhilat jî hatin Kurdê Başûr jî hatin bak êdin Ewropa Kurdê diaspora pir hêdî hêdî bû wargeh ji wan re. Sala notî de Berzan Şahsiwar û Hîwa Zandî hebûn. Silav û rêz bo her diya jî. Barzan radyoya Tehranê de ez bawer dikim. Kar kiribû. Eger ne şaş bim ya Tehranê bû. Piştê ku hat Swêdê tecrûba wî ya radyoyê hebû. Pêşniyar anî ji Komela Sponga re. Komela Sponga hingê komîta karker serok ez bar dikim Kek Ehmed Qeremûs bûn, komîta karker Azad Cigerxwîn bûn, Mihemed Xoce bû, Azad Heyderî bûn, ez bûm, wekî din nizanim belkî Mistefa kek Mistefa Xalpaq bû belkî salkê du sal tê de ma lê belkî duwê salê de heta notî nema tê de. Werhasilê komîta kevniyê wê derê bû. Tê bîra min pêşniyar anî ku radyokî em radyokî lokal çêkin. Avîna 1990 li Rinkebî Radyo Aştî dest pê kir. Nêzê 4-5 meha belkî li wê rê dewam kir paşê çû Solentûna di sê meh. Bigure destpêkê jî tu bûne were yanî Em di komîta karker de bûm pêşniyar anî lê di destpêka bernama de ez pê re nebûm lê ez di komîta karker de karê rêveberî û tiştê awa wî awê de em bi wan re bû. Em yanî belkî karê stûdyoyê û tiştê awa na lê Piştê ku ji Solentçûna derbas bû çû Radyo Südwest li Midsommarkranz em zanin. 95 vir da êdin karê stûdyoyê dest pê kir. Hîwa zandî hevalê min ê hêja daxwaz kir ku pêwîstî bi hinek kesa heye ku ez jî werim tê de bikim. Hîwa hevalkî min ê ku ez karim bi her madî manewî ez jê hez dikim însan kî hêja ye rastî. Pir salan bi hev re mane, me esefî bi hev re xwendiye. Însanê hingê jî têkiliya me hebû yanî pêşniyar kir min 95 min dest pê kir û 95 heta ana hema bêje her hefte me dest bi bernama kiriye. Tê bîra min bernama ewil ku min pêşkêş kir li ser bîranîna Nemir Yilmaz Guney bû. Di arşîva me de heye min bernamekî li ser salvegera wî min pêşkêş kir û heta niha karwanê me yê ew ê berdewam e me 10 salî pîroz kir 25 salî me pîroz kir me 30 salî jî me bi rengekî gelek xweş pîroz bikirana lê mixabin korona hat me neşka ew bikin me dîgîtal online me çêkir tê de gelek însanên hêja tê de beşdarî kirin hingê profesorê me yê hêja nemir Nadir Nadirov bûn bûka wî ya hêja belê Narîn bûn Kinyaz mamoste Kinyaz İbrahim bûn rehma Xwedê li wan be însanên rêz û îhtiramî em wan bîr tînin. Yanî ew jî cihê kêfxweşiyê ye ku bûn mêvanên Radyo Aştî ji bo me lê mixabin koronaya malkambax gelek hêja ji nav me birin. Rehma Xwedê li wan be rêz û îhtiram ji bo wan em wan wefadarî bîr tînin. Em jî Belê kek Hecî we we radyo bi çi îmkana bi rê ve dibir? Yani hem îmkanê teknîkî hem maddî we çawa bû? We çawa we bi çi îmkanan bernameyê xwe bi rê ve dibirin destpêkê? Di destpêkê de Swêd Swêd piçkî alî alî alîkariya dewletê ve ji bo rêkxistina û tiştê awa navdar bû. Jêhatî bûn. Alîkarî û tiştê awa dikirin bi me bi komela Sponga re. Bi gelek komela re ne tenê komela Sponga û kesê din re. Serî da çend sal heta ku Hîwa û Berzan û ew tê de bûn komelê xerciyên radyoyê didan yanî. Vana tu dibînî ew ê ku tê de bûn wan wêneya Kurdên Sovyeta berê ne ku bûbûn mêvanên Radyo Aştî. Yek rehmet kiriye bas navê Yûrî Nebiyev bûn rehmet Xwedê lê be. Kek Tîmûr e temen dirêj be. Emrê hemî xiraban ji Kek Tîmûr re be. Ez awa bêjim. Ew jî Kek Alan hemşeriyê min e. Alan Kurdî. Bûn mêvanên Radyo Aştî li stûdyoyê. Werhasil heta ku Hîwa û Berzan tê de bûn komela Sponga alîkarî dikirin. Belê. Lê piştê ku wan xilas kir û pê ve em dikarin bêjin ji notî û heta niha komelê belkî yek filisekî jî alîkariya ew ê nekir. Bi derfetê xwe sîrkel û tiştê awa me çêdikirin me da komelê bi rêya ew ê me Radyo Aştî heta niha me meşandiye. Piştê ku bû korona û dîgîtal êdin wek hûn dizanin komela Sponga jî berê du sal tişkî awa belakî hat serê wî ji ber hinek kêmasiya çû konkursê îflasê yanî rêya tiştên nerêyî ku îdia kirin ku me tiştê bêrê kiriye bêrê çi bûn dixwazim mesela vebî ez bêjim jî mesela komela Sponga ji bo ku dayra kar dayrekî kar ya dewletê ye wextê ku peyman girê dide dibêje tu şert û merca hemî pêk bînî. Çawa bûye sîgorta wan yanî sîgorta temînkirina karkera çênebûye pê hesiyan ku tişkî awa heye lêkolîn kirin got ew vî tiştê heq nekiriye ew perê ku dan komelê got 1.5 milyon tiştê awa hûn ê paş ve bidin. Lê ew 1.5 milyon ji 30-40 hezar heqê temînkirina karkera dikirin ê din jî heqê karkera bûn baca wan bûn heqê karkeriyê bûn ew hemî gişt bûn dewletê dewletê wan hasil çû konkursê ew ma nêzê du sala ye ez ji berîka xwe her meh 25 dolar didim ji min re zehmet min ez dikarim bidim lê hewldanê me hene ku em Radyo Aştî careka din bikin dezgehekî fermî çend dost û heval hene em ê hewl didin em ê viya bi rêk û pêk bikin dezgeheka kulturî û netewî. Kek Hecî pirsek heye dibêje birêz Hêjar Telo dibêje armanca we an jî bernameya we bi vekirina Radyo Aştî çi bû çi ye? Yani we çima Radyo Aştî vekir? Serî de elbet tu zanî wek çawa ku rojnamegeriya Kurdî wextê nemirên me yên hêja Bedirxanî, Celadet û Miqdad Bedirxan wan li Misrê bûn. Kurdê ku hat em wextê matin Swêdê jî em jî hemî însanên siyasî bû. Em tim bi wê hêviyê bûn ku em ê piştê du sê sala vegerin welat me xwe wek penaber didît. Lê dîsa jî me got heta em li vir in em karibin xizmetekî bikin. Ji bo çand û kultura muzîka Kurdî, çanda Kurdî, kultura Kurdî. Me bes hebû ku em radyokê Kurdî ji bo bikin dengê diaspora Kurdên Stockholmê, Kurdên Swêdê. Me bi vê mebestê ava kir. Destpêkê da Radyo Aştî karekî yanî rolekî gelek giring leyst û gelek radyoyên din li pey hatin radyoya radyoyên partiya bûn yên ewa ya serdem hebû ya Partî Demokrat bûn ya dengê serxwebûnê hebû alî PKK bûn ya belkî jî berê jî berê wan jî ya dedeqedê wan jî hebû em negihiştin ser lê ew sekinîn yanî piştî radyoyên din hebû radyoya belkî yekîtiyê wan hemî bû ya wê ew kirin lê komela Sponga piçekî xeteka wî ya cuda hebûn bêalî bûn yanî heta niha jî ew bêalîbûna xwe parastiye û biye dengê Kurdên diaspora. Me tim hewl da ku em dengê civaka Kurd pirsgirêkên wan yên navxweyî yê civaka Swêdê meseleyên pîr û kalan yên ciwana ew bikin zimanê Kurdî ser piya bêlin Kurdî bi muzîka Kurdî bi miletê xweş bikin civata Kurd bi Swêdiya bidin naskirin ya Swêdiya jî Kurda bidin naskirin. Mebest ew bû niha jî ser vê mebestê giranî wê ew ye yani. Belê radyo ya Bexdê û radyo ya Êrîvanê ciyek pir girîng di dîroka me Kurdan de girtine. Lê bawerim wê Radyo Aştî ji her duyan bêhtir emir bike. Hîn jî dijî. Te niha jî got te got wê ez dixwazim wê zindî bihêlim û fermî bikim û berdewam bikim. Serkeftinê dixwazim Kek Hecî ji te re di karê te de di vê xebatê de. Kek Hecî. Ez bawer nakim Kurd îstatîstîka digirin, ez bawer nakim nizanim ka gelo te girtiye an na lê heta niha teqrîben çend kes beşdarî bernameyên radyoyê bûne tu dibê li gor texmînên te. Ez bawer nakim statîstîka te hebe lê. Çend kes kirine ku ez karibim pirşa serê xwe ta pûyê ser serê xwe bijimêrim ez ê karibim wan jî bijimêrim. Yani ne were gelek. Ji gelek kesan bûne çi li stûdyoyê çi li dervayê stûdyoyê ji ji dengê rehmetî Anna Lindh bigire, wezîra karê derva Pierre Schori bigire, ji Thomas Hammarbergî bigire, ji Kendal Nezan bigire, ji Felakedîn Kakeyî bigire, wezîrê kulturî ew ê bû. San gelek kes bûne yanî mêvanê me rastî ana belkî spontan nayên me profesorê me yê nemir tedî mijtara got Nadir Nadirov bûn gelek kesên din bû bûn mêvan. Lê bi hezara bûne rastî pirseka bersiva wê ku ez ê nikaribim bidim. Ji bo ku ez bidim gere ez arşîva Radyoya Aştî ya 32 sala ez ew bikim. Heye arşîva me arşîvek gelek dewlemend heye di kaseta de derfetê me tine em wan bikin dîgîtal yanî. Xewna min xeyala min ew e ku ez wê arşîvê karibim rizgar bikim bikim dîgîtal. Gelek wêneyên min hene arşîvekî mîna deryayê ye lê wisa bêserûber e ku ez nikarim cana hindek dost û heval ji min wêneya dixwazin ez zanim heye jî. Yek ji wan im. Erê ez bi saeta lê digerim cana dibînim cana nabînim. Cana ez tiştekî digerim tedî derketin ez wan hema hêdî hêdî ez ew dikim. Nav li wan dikim ez ew dikim. Roj bi roj pişkî karê min rehettir dibe. Lê ji bo ez karibim viya bikim dîgîtalîze ê din ciyê ciyê min jî tune. Min hinek kasetê xwe min dane mizexaneya Kurdî berê ku sara bûn. Min hinek kitêb metî min dan bîblioteka Kurdî. Hinek jî di kartonan de ne ciyê ciyê min tune ku ez têkimê kasetê min ew ê min cî tune rastî. Dîgîtalîzekirina wan pêwîst e ku bibin dîgîtalîzekirin. Yanî ji sala notî heta niha hinek kasetê me hene di arşîva dewleta Swêdê de ne yanî her sê meha carkî kasetekî ji me dixwazin ku em wana dikin evê dikin arşîva dewletê piştê belkî 100 salê din pêwîst bike hinekî Kurdên diaspora bixwazin ser radyoyên Kurdî lêkolîn bikin. Dikarin herin kasetê Radyoya Aştî li wê derê bibînin jê sûd werbigirin. Yek jê tê bîra min hevpeyvînekî not û şeşa da du hezar û na du hezar û şeşa da min bi rêzdar Kendal Nezan re jî çêkiribûn. Ew ser zimanê Kurdî wextê civîna Kurmancî hebûn Komîta Zimanzanên Kurd min wî re çêkir ew di arşîvê de heye. Tesaduf wê rojê xwestin ew jî ket navê arşîvê yanî tê de ye. Û min zanin gelek kes bûne mêvanê me min zanin yanî arşîveka me gelek dewlemend e. Belê. Kek Hecî ez zanim ez zanim te got bi hezaran mêvan û arşîva radyo ez zanim bi hezaran bi deh hezaran belkî 20 hezaran 30 hezaran foto jî wêne jî li ba te hene yên kesên navdar yên çalakiyan yên xwepêşandanan yên her cureyê civaka Kurd û Kurdistanî li Swêdê hene. Tu difikirî ez min gelek cara ji te re gotiye ez dîsa niha li vir jî bêjim tu difikirî wek pêşengehekê ya jî tiştekî wa yan wan fotoya çêkî ji ber ku fotoyê li ba te hene bi rastî li tu derê tune ne yanî mere kare wek wek pêşengekê di muzeyeke muzeya fotografa diveke tu tiştekî were difikire Yani em ew em dixwazin wan sureta wan fotoya bibînin. Wala spas e Roza xan fek pirskî gelek cihê xwe da û hêja ye rastî ev hêviya min daxwaza min ew e ji mêj ve heye yanî zû da ye ez difikirim tişkî awa çêkim rastî arşîva xwe nebe qismkî yê jê ez bijarte ez ê vekim çi dîgîtal be nîşan bidim çi wawê din ya jî Li demên pêş ez bawer dikim heta mehkî du mehê din ez ê pişkî Radyo Aştî. Rêk û pêktir bikim bi komîtan û ew dost û hevalê ku dixwazin alîkariyan bikin. Nebe jî ez ê her rojê wêneyê rojê ez ê ew bikim wênekî di arşîva Radyoya Aştî de têkim malpera Radyoya Aştî bidim xuyakirin. Lê ez difikirim pîşangehekî çêkim yanî bûye wê de. Çavê me li yê dîgîtal vîdeo hene. Ez bawer dikim tiştê li cem min hene wek te got belkî li cem kêm kesa hene. Pir tişt hene. Di wextê 88 bigire wextê Helepçe û heta Enfala û heta gelek tiştên wiha li cem min hene yanî. Heyf e yanî eger em wan ew nekin dikare tiştekî Xwedê neke roje be ez hema ji nîşka ve herim ka zarokê min wê kar bin wan tişta lê xwedî derkevin ya merim dizane rastî. Wala kek Hecî divê me re bi hîn ku hîn ku di dema wê de me re dest pavêje arşîv rastî girîng e û divê di civaka me ya Kurd Kurdî jî de em girîngiyê bidin arşîvkirina kar û xebata xwe. Em di weya de ez bawer im hinekî lawaz in. Divê divê em xurttir bibin. Elbet Roza xan yanî viya karekî hêsan pir pir wext digire. Niha belkî bi xêra koronayê wext pir e meriv dikare bike lê ji wext zêdetir pêwîstiya aborî jî derfet pê re ye. Ez her carê belkî mehê carkî ya di sê meha carkî ji xwe re lotokî ew dikim ez dibêm belkî bîngo mîngo ji xwe re lê lê pêwîstiya min a aborî bête çareserkirin ez karibim ji xwe re ew bikim yanî derfetê me mixabin tune em heta ji xwe re kompîturekî baş jî karibin bikin ku reng û dengê me biçekî programkî baştir rêk û pêktir jî ew bikin çi bikin mala feqîriyê xirab be feqîrî tişkî naxwaze min çawa bikin. Mixabin. Kek Hecî ez zanim em Radyo Aştiya jî bi salayê dişopînim yanî yek ji guhdarê wê bûm û dûr yek ji temaşevanê wê bûm. Ez spasiya te dikim û bi rastî her dest xweş ji bo birêvebirina Radyo Aştî. Hûn di bernameya xwe çawa hildibijêre? Ez zanim yanî em wek ê ku em temaşe dikin em zanin ku cûr be cûr in, renga reng in ji her çaraliyê Kurdistanê li ser bûyerên Tu bernameya xwe çawa hildibijêrî yanî tu zehmetiyê nakişîne dema ku tu hem bernameyê hildibijêrî hem naverokê û mêvana tu çi zehmetiya dikişînî ya jî tu zehmetiya dikişîne? Bêguman zehmetî pir in lê cihê kêfxweşiyê ye spasiya dost û hevala dikim. Mesela kek Aso zêdetir ew jî xwe bexş dike. Çawa em Hemaliyê dikin ji bo miletê xwe cihê şanaziyê em serbilind in pê. Hemaliyê miletê xwe bikin ji me re şanazî ye. Kek Aso li ser rojhilat çê dike. Niha hevalên me yê din hene Doktor İbrahim ew jî êdî kek mamoste Rifet e spasiya wî dikin. Wekî din gelek hevalên me yê din hene. Alîkariya me dikin. Lê di peydakirina mêvana de cihê kêfxweşiyê ye jî em kîja mêvan heta niha nayê bîra min ku min ji kê re gotiye em dixwazin te bikin mêvanê xwe negotiye na ez spasdarê wan im rastî ku em naşkînin qebûl dikin dibin mêvan. Lê hema pirê tişta belkî taybetmendiyeka min e ez pir tişta ji tiştê spontan hez dikim yanî di tiştê min di pîlan zêde di ewa min de tine ez pir xwe bi pîlanê û eva girê nadim. Ez zana tişta ji xwe re pîlan dikim datînim ez bim ez ê li gora vê pîlanê herim wextê dikevim nav bernamê ew tişt hemî ji ber min diçin 10% wê bernamê ez pêk naynim. Ez ji xwe re min qalibekî daniye li gora uslûba xwe bi vî awayî ez diçim yanî. Kek Hecî dema mirov weşanê zindî dike gelek tiştên ecêb ku me re ne li bendeyê dibin û tu bi salayê weşana zindî dikî hatî serê min jî çend cara. Tu dikare hine yanî anektodên te, bîranînên te ji tiştekî wa heye, tiştê were ecêb ji weşana zindî. Xweş bîra kiribe çi zarim ya jî. Ne te zanî çawa ye piştê ku bû dîgîtal niha niha berê lokal radyo bû yanî lokal bûn herêmî bûn. Û di radyoyê studyoyê de bû. Tiştekî dikirin te dî tiştekî hebû pirsgirêkekî derketa. Pirsgirêke ma te strankî didan ser te diçûn te av vedixwarin te nizanim çi dikirin telefonkî ji hevalkî re dikirin tiştekî dikirin kesê nizanibû çawa ye li pişt studyoyê li derdora studyoyê hevalê mêvan bû jî. Lê niha bûye wek televîzyon yanî ji lokaliyê derketiye çi ferqa radyoyên seranserî yên navneteweyî û radyoyên civakî hema bêje nemane. Di nav weşanê zindî de car bûye înternet qut bûye cimidî tê de car hebûye tu dixwazî tiştekî ew bûye kamera ji destê te ketiye bûye dizanim tiştê ewa mêvan haya wan ji meriv tune ye nizane mirov çi dike. Tu dixwazî tê dest bi bernameyê bikî tu dibînî mêvan tu ji wan re dibêjî 10 deqe berê ji kerema xwe werin te dî di nav programê de ne di sê deqe maye te telefon dikî ya bersiv nadin ya jî înterneta wan tune nizanim çi wek îro te dî çiqasa em erê te dî çawa bû ez li gora ewa xwe çûm tiştekî din derket pêşî di weşana zindî de meriv kêmasî yanî xeta nayê qebûlkirin meriv nikare xwe veşêre zehmet e yanî weşana zindî û ya tu pêşwext amade bikî gelek ferq e yanî. Kek Hecî ez nuh hatibûm Stockholm û wek min destpêkê jî got Radyoya Hecî, Radyo Aştî û Hecî Kardoxî. Îca behsa anonsek di radyoya te de dikirin. Ez nizanim çiqas rast e ya jî belkî hevalan lê zêde kiribin. Digotin ku dema ku Radyo Aştî hebû dikanên Kurdan anonsê xwe, anonsê dikanên xwe didan Radyo Aştî te jî anons dikir. Rast e ne? Îca dikanek yekî Kurd dîsa anonsa xwe ji te re şandiye wê hefteyê mirîşk erzan kirine. Îca mirîşkê mirîşkê helal erzan kirine. Te jî anons kiriye te gotiye vê hefteyê li filan dikanê li filan semta Stockholmê mirîşk erzan bûne hatine filan fiyetî. Yekî jî telefon kirî pirsî gotiye mirîşkê helal erzan bûne Te gotiye mirîşkê helal û heram tev de erzan bûne. Nizanim yanî ji min were hat gotin. Ew ya rast e, bawer dikim rast e. Kek Hemîd Newroz silav û rêz bo wî. Dikana wî bû. Ji bo me heta niha gelek anons kirine pir kes pir kêm kes alîkariya reklama jî dikirin Kek Hemîd dikirin rastî. Belê. Kek Hemîd ew ew kir anonskî kir bû mirîşkê helal ket bû anonsê. Ê heram ne ew bû. Lê di nav anonsê de me reklam kir me got mirîşkê helal ku erzan bibin gere ê heram jî erzan bibin. Ê ku helal hebin ê din otomatîk heram dibin. Ew jî bîranîneke rast e xweş e rastî. Belê. Rast yanî tişkî ew hebû yanî. Hebû ne were yanî ne ku yanî ez min digot belkî hinekî lê zêde kiribin. Cana hevalkî min jî hebû behsa wê dikir dibê goştê goştê berazê helal e. Min got çawa? Digot bi gora şertê îslamê digoy wî de azan dixwînin ew dikin û berî didin qîlbê şerjê dikin û ev jî dibe goştê helal yanî berazê helal. Kek Hecî tu bîranînê te ji ji çalakiyên ji bo Kurd û Kurdistanê li Stockholmê hene bîranînê te yê ku pir tesîr li te kirine ya jî çawa bêjim tu zane hin cara hin periyoda hene em em hema bêj heftê carekê me hê çend cara li kolanan xwepêşandin çêdibin federasyon çêdike her her Di sar û sermê de tiliyê me bûz digirin, me bûz digirt. Tu tu bîranînê te hene? Ê min yek heye, ez bawerim em her du li eynî çalakiyê bûn van demê dawî. Tu bîranînê te ji ji çalakiyek ku ku pir tesîr li te kiriye heye? Elbet. Yê herî zehmet wextê ku karesata Helebçe rû da û Kurd bi çiya ketin 91ê tê bîra te. Reva bi deh hezara sed hezara bûn. Wê çaxê wextê ew çêbûn li bexçê qeral ku Kungsred Gordon ku dibêjin. Wextê civînekî ew çêbûn jinên Kurd cilê reş li xwe kiribûn di wê evê de axaftinekê hebûn axaftin hatin kirin hinek jinên Kurd giriyan wê çaxê girîna min jî hat. Ji xwe ez însankî pir diltenik im. Ez pir zû pir zû dikenim û pir zû digirîm jî zanî. Ew taybetmendiya min heye. Ez pir bûyê ew ê dilê min jan da ji bona ew ê mesela Helebçe. Û tiştekî din giring heye ku di wextê ku em dijmin har bûn li me zilm dikirin em pirtir bi rêk û pêk bûn em pirtir li ser hev bûn. Lê tiştê ku mirov dikeve firehiyê Mirov xemên welatê xwe piçekî paşguh dike yanî mirov ji hev dûrtir dikeve. Hesta meriv ji bo yekîtiyê lawaztir dibe. Bifikire ked û xebata 30-40 salên li vir belkî hinek hene 40-50 sal e. Hingê hêviyê wan Kurdistaneke azad serbixwe bûn. Niha jî em hatine Kurd bi milyonan li Ewropa, li diaspora. Em tim me xebat kiriye em bêjin em bibin dengê Kurd yê diaspora. Mixabin yanî em pir bûne, em derfetê me pirtir çêbûne lê mejiyê me berê belkî yek mejî bû niha bûye sed mejî, hezar mejî. Tu dibînî mesela meselên me yên diasporayê yên diya Kurd, revenda Kurd zertikê hêkekî ne jê derketine evan kesên ku bi her du aliyan e jî yanî ji salên ku ez hatime heta niha qarqara wan bûne tim li kolana û awa jî bi hev re bûne lê niha mixabin mirov dibîne ku her du alî jî yanî bi heşmendiyekî netewî ew nakin yanî çi sebebe kî pişte çawa ye çawa dikin cana belkî merd ferqê dan ne jî merd tişta dike merd bi qey rast e lê ne rast e rastî ew tiştê 40-50 sal berê em difikirî me digot rast in niha meriv dibîne şaş e wextê em hereketa dan bû jî tiştê hereketa me bigota me digot rast e 100%. Lê îro em em kiştine wê baweriyê tiştê hereketa me bêje jî meriv dikaribe gere rexne li partiya xwe jî bike, rexne xwe jî bike. Heta meriv karibe heta em neyên wê astê em şaşiyê partiyê xwe nebînin, hevalê xwe nebînin meriv nikare rastiya civata xwe jî, rastiya miletê xwe jî bibîne. Belê me me li ser vê pirsê me, me bawer nedikir ku konfederasyonek ava bibe niha du heb ava bûn. Te ji xwe Radyo Aştî jî we we kongre bi zindî weşand. Tu ser wê çi difikirî kek Hecî? Tu dibê wê çawa be? Wala tenê çarekî ye yanî divê bibine yek. Eger nebin yek em ê wan bikin yek zanî mecbûr Em çawa qarqarê dikin 30 sal e em her tişt dikin ji bo yekîtiya miletê Kurd mecbûr em ê wan bikin yek yanî em ê bi hev re bikin yek. Ez ê wextê em bêjin em rexne li her dî aliya jî bikin divêt ew bi xwe jî ew bikin. Çimkî heman armanc e yanî yek al e, yek ziman e, yek sirûş sirûd e. Hemî tişte armanc ji bo heye, xebat ji bo tişkî ye. Lê ji hev cuda ne yanî divêt em ew bikin kesên dervayê wan jî mirov hewl bide rêkxistin çêke, komîte çêke, ava bike wan komîta komîte dest bavêjin vî karê daxwaz ji her du aliya jî bikin. Ka sedem çi ye lêkolîn bike, mirov analîzekî bike, lêkolîna bike, sedemî ew bike bar dikim wê wê çêbe yanî. Çimkî eger em nebin yek hêz em ê lawaz bin dîsa ew hêviyên ku her du alî jî dest pê kirine wê nebe tiştekî. Ne ew ê bibe tişkî ne ew ê bibe tişkî. Ez li vir dikarim soz bidim. Piştê çend salê din wê ev hêviya ku hebû wê bimeş wê pûç bibe eger her du jî nebin yek. Eger bibin yek hêvî dê meztir bibin û em ê pirtir kar bibin bibin melhemekî ji bo birîna kul ya miletê xwe ku miletê me dinale pêwîstiya wan bi me heye bi alîkariya me heye Kurdên diaspora hêzeke mezin e û divê em çi car hêvî nekin ku Kurdistan bibe piştgirê me di aliyê aborî de şaşiyên me şaşiyên mezin in ku Kurdên diaspora hêvî bikin û Kurdên Kurdistanê jî alîkariya aborî bidin wan. Eger ew me fêrê fera bikin em ê nikaribin tiştekî bikin. Wextê Kurdayetî lawaz bûn dinaliyan Kurdayetî bihêz bû bi qîmet bûn xelk fedek pirtir fedekar bûn dikarbûn xwe birçî bîştana xwe tazî bîştana pêxwaz bîştana alîkarî dikirin yanî lê eger ne wiha be mixabin wê zehmet be yanî. Belê. Kek Hîkî em xebatek çawa yanî li diasporayê xebatek çawa em bimeşînin? Yani divê xebatek çawa bimeşe ji bo ku em xurttir û û bi bandortir bibin, lobiya xwe xurttir bikin. Têbîniyê te çi ne? Walla fikrê min carna ez û zarokê xwe em münaqeşa wa dikin. Te got zarok ciwana çawa têxin nav vê xebatê hema Zanî du pirsgirêk hene Roza Xan. Yek jê hindek kes hene derdor dibêjin ya vana bes e 30-40 sal e vî evê dane kar dikin bes e êdin bira rê bidin ciwana. Li vir dera da rast e jî lê ne rast e jî. Rast e mejiyê me mejiyê ew ye belkî ê Kurdistanê 30-40 sal berê ye û ne rast e jî ku ji bo ku van kesa niha Ez bêjim 30-40 sal ez xebatê dikim. Yanî heqê çi kesî tinek ji min re bêje kar neke. Ez ê çima ez ê kar nekim? Lê genc problema genca ev e genc nayê nav xebatê yanî. Belkî me wan fêr nekiriye. Me ew fêr nekiriye ku bên fêr bibin ew bin. Carkî du car têne civînê ew bikin jî aciz dibin naynê. Di vir de kêmasiyekê heye. Divê em çawa karibin xorta fêrê siyasetê bikin, siyaseta Ewropî, siyaseta nûjen, siyaseta modern di vir dera de. Em xebatekî awa zêde ku mirov karibe gênca têkê û fikrên ku karibe mişterek be. Yani em tehemila partiyên din nakin, em nikarin bêjin dema wexta karekî mişterek bibe Kurd ya diaspora dikarin bêjin viya filan kes filan partiye viya bêvan partiye em wî nekin navê ew ê. Tişt hene ku derdê me hemiya ye, êşa me hemiya ye yanî em mecbûrê hemin divê em fêr bibin tolerans ji me re pir muhîm e. Gere em ji hev hez bikin, baweriya me bi hev hebe, dexesî ji me re tune be. Mimkun e di karekî de ez ji hevalê xwe serkeftî bim lê karê din Dema ez bibînim hevalê min ji min jêhatîtir e, gere ez wî bidim pêş, nebêjim ne ku kelemekî bavim ber piyê wî bêjim ez nikarim bikim viya wê bi we re bikeve pêşiya min wê pêşiya min bigire. Ev dexesî heye di nav me de. Zanî van tişta hene divê em van tişta fêr bibin. Em ew pir tişt hene divê tu derdê me pirsgirêkên me pir in. Em li gora pirsgirêkên Ewropî bibûre diaspora tev bigerin. Endam belkî ez pir dirêj dikim lê pirs tu pirsa bikî belkî Belê belê. Belê kek Hecî me got ciwan û me got tevlîbûna ciwanan û me got nifşê yanî ya jî nifşê duyem em çawa wan têxin nav jiyana taybet jiyana mesela jiyana komeleyatiyê. Tê bîra min beriya korona xwepêşandanek çêbû tu jî li wir bû ev ez jî li wir bûm li Kungsträdgården li Stockholmê ji bo Rojavayê Kurdistanê xwepêşandanek hebû Federasyona Komeleyê Kurdistanê li Swêdê amade kiribû. Ez ne şaş bim ya em 20 ya 25 kes bûn û pankart her destekî me du pankart tê de bûn. Me dixwest em ala rengîn hilgirin dest nemabû têrê nedikirê me digot xwezî çar destê me hebûna. Êdî em hemû kelogirê bûn heger tê bîra te. Beşdar tune bûn. Mijar Rojavayê Kurdistanê bû, talan û wêran bû. Ne partiya Federasyona Komeleyê Kurdistanê li dar xistibû, em 20 25 kes li wir bûn. Pankart çel 50 pankart bûn, pankartê me me li erdê wan kom kir wek me re konekî vegire û em tenê wir bûn. Heger tê bîra te em me got kanên Kurd li ku ne? Çi bûye yan çima komeleyatî, çima federasyon ewqa lawaz bûye? Taybet li Swêdê ku em ewqas yanî wek dikarim bêjim wek nimûne gelek kes dibêjin komeleyatî û federasyon û hemû kar û xebata ku ziman Swêdê wek pêşeng rê didin, wek nimûne rê didin. Çi bûye kek Hecî? Tu fikra te li ser vêya heye? Yanî em ê nifşê nû çawa bînin û nifşê kevin çi bi wan hatiye? Çima ewqa lawaz bûye? Di komela Sponga da meta Şikuriye heye, Şikuriye Baxsî. Cana em ew dibûn wextê ku endam kêm dihatin digot law ez nizanim kurdayetî erzan biye ya jî xîret û ew xîreta me kêm biye. Ez bawer dikim her du jî awa ye, her du jî rast in. Lê çima kêm tênên cana em Meselên netewî em dikin meselên partiya rêkxistina em di vir de şaş dikin. Hinek partî jî rêkxistin jî hene dema ku tiştekî çêdibe wê qerebalixiyê wê ew ê ji xwe re dixwazin bikin ji bo berjewendiyên xwe yê şexsî yê partiyên xwe bikar bînin. Dema ku carkî di car bên ku bûya way be dilsarî çêdibe zanî şaşitî di vir de ye. Gere meriv çi car ew neke van tişta mejiyê meriv jê partiya mestir be yanî. Mesele ev e yanî wek te got ew rast bû hatiye cana ew dikin ji min re ew dikin gotine hela vî pankartê vê alê bigire ez dibêjim ka tu kamera min bigire te ew bike karê min bike ez wî karê bikim. Yanî wiha jî çêbiye yanî çêbiye hezara ew biye çêbiye jî kes natiye yanî mixabin em çawa bikin yanî awa ye. Dixwazim xwepêşandana ya jî mitînga ji bo serxwebûna Kurdistanê ya 16 Septemberê tê bîra te kek Hecî. Ji hawîrdorê Swêdê ewqa Kurd hatibûn ji bo piştgiriyê ew jî amadekar dîsa Federasyona Komeleyên Kurdistanê bû, hevkarî bû, partiyên siyasî bûn, gelek bûn. Dil dixwast, dil dixwaze ku hergav dilê Kurdistaniyan wiha bavêje wek wê carê. Bawer nakim kesek ji me wê rojê ji bîra bike, wê mîtîngê ji bîra bike. Tê bîra te? Bêguman elbet ewan roja rojên dîrokî ne tê bîra me yanî cana xwepêşandanên dîrokî çêbûne yanî me ew kirine wana arşîvê min dayene wan tişta hemî tiştê xweş in hêvî dikim em wan tişta derxin pêş ji bo nifşên paşerojê ya jî pêşerojê ji neyne ji bîrkirin. Pir kes hatine ji arşîvê min sûd wergirtine wan vîdeoyên salên notî wan min dane wan kirine xwepîşa kirine stran kirine sirûd Kek Nasir Rizazî wextê sirûd çêkirine ji arşîva min alîkarî xwestiye min dayê gelek tişt ew ne. Lê îro tiştekî balkêş min dî Roza Xan. Min dît civîna komîta hevkarî derket min berê xwe dayê kê wan wêneyên ku 15 20 sal berê ku di wan civîna de hebûn îro jî wan kesa wan civîna li dar xistine hat bîra min min got ya Xwedê neke eger van însana bimirin wê kî cihê wan bigire yanî behsa genca xorta bû yanî ê komîtê federasyonê de jî her wan e ê komela de jî wan e yanî mebesta min ne ew e qesta min ne ew e ku ez rexne li wan bikim partiyên me ne serbilindiya me ne kar û xebat keda wan pir hebûye tê de lê em çima nikarin genca bînin divê vana kesên civakzan lêkolîna bikin yanî çima em ê çawa bikin divê rê û rêbaz metod cuda bin ku xort jî karibin tê de xwe bibînin û ew bikin yanî nizanim. Rastî problemeke ku. Civaka Kurd, dezgehên Kurdî divê dest bavêjinê li diasporayê. Nifşê nû ji me dûr dikevin. Nifşê nû ji nifşê yekem dûr dikevin û pir zelal jî diyar dibe min nimûne da em 20 25 kes bûn bi hezaran ciwanê me ez karim bêjim li Swêdê hene li Stockholmê bi sedan hene kesek xuya nake. Wek te got yani divê lêkolîn bibe, divê tiştek bibe ji ber ku nifşê yekem û nifşê duyem ji hev dûr nek ji hev dûr ketin ku ew ew derz firetir nebe. Kek Hecî te got arşîv û copyright hat bîra min. Te niha behs kir me got bi hezara sûret û bi deh hezaran sûret foto ê xwepêşandan û mîtînga li ba te hene. Bi rastî xezîneyek e. Yanî bêjin dengbêjek Kurd ê filmçêker, derhêner dikarin serî lê bidin ji Radyo Aştî materyal bixwazin bes bi şertê copyright. Bêguman copyright be ne copyright be ferq nake ji min re. Bi ya muhîm miletê me jê sûd werbigire. Yanî tiştê ku me ew kiriye ez wek malê xwe nahesibînim. Malê Kurdên Swêdê hemiye vî tiştê. Arşîva min arşîva Kurdê Swêdê ye. Eger ez şiya me pê arşîvê tomar bikim û ber destê me hebûn cihê kêfxweşiyê rastî. Lê meriv dixwaze vê arşîvê parastî be cihekî ew be çend kopiyê wan hene. Eger tiştekî hat li serê arşîvê de hat kanal cihekî din parastî hebin yek tiştek şewitî tiştê din ber desta hebe di sê ciya hebe ne li cihekî be. Yanî îmkanê min tune ez ji xwe re datorkî baş bistînim ku wan rêk û pêktir bikim. Yanî kamera min ket xwarê şikiya min di kongra diya Kurdê de min çû ya dostekî jê send me ew kir ez çawa bikim. Kamera wî objekta wî şikiya ez wextê dikişînim alîkî ewr tê serê alîkî ew e. Yanî em çawa bikin yanî mimkun. Wala kek Hecî divêt ew lotto carê bikirê êdî wilo nabe. Ya divê hinek dest bavêjin alîkariyê bikin ya jî divêt lotto bikire ku pere ji te derkevin tu hinekî karibi vî karî berfirehtir bike. Kek Hecî li ser belê. Na hêvîn hêvîn namirin belkî roj hebe xêrxwazek hebe destê alîkariyê dirêj bike ya ez bawakî bêhemdî be jî kewldarên bikeve zengîn bibim ez ê çê bikim yanî me çi nabe lêzek. Hêvî herdem heye. Kek Hecî pirseke ji te bikim. Tê heta kengî tê vî karî bidomîne tu naweste. Hem ê kolana bi kamera û vîdeo hem jî radyo aştî. Planê te çi ne? Plan û projê te çi ne? Roza xan bawer dikim tu zanî mesele çi ye? Niha berdewamiya radyo aştî çi ye? Yanî ji di însana de yanî hezkirin heye, fedekarî heye. Karekî mesela tu meriv dikare jin û mêr jî hezkirine, evîn jî hezkirine. Wextê ji hev hez dikin bi hev re ne heta hezkirin heye bi hev re ye. Kar jî awa ye heta ji ji zewacê belkî muhîmtir e yanî. Belkî jina meriv ji meriv aciz be meriv karibe gulekî jê re bistîne tiştekî dilê wê xweş bike ya jî tersê wê mêr awa be ew. Lê wextê kar tu jê hez nekî tu nikarî wî karê bimeşînî. Hezkirin û fedekarî heye. Ez ji karê xwe hez dikim û loma ez dimeşînim. Tu bêjî di 30 salên raberdû de kesên ku cihê hecî bigirin tune ye, ê ku ji min pir pir jêhatîtir hene dikarin vî karê bimeşîne û bikin. Lê qarqara min e jî ez dikim nakim keskî nayê cihê min nagire. Yanî eger ez dev jê berdim, ez sibê dev jê berdim, Radyoya Aştî bêdeng dibe, keskî êdin dengê Radyoya Aştî ez yanî ne ku ez ê pasnê xwe bidim, ez belkî nagihîjim ciwamêra pir kes hene ew in lê ez ana dev jê berdim wê wê dengê Radyo Aştî bêdeng be yanî. Wê eşqê bi evînê tu dibêjî wê wê wek te nebe. Ez. Ez bawerim birêz Mehmet Tanrıverdî me aniha ber çavê min ket ke hala bînin ser ekranê birêz Mehmet Tanrıverdî her destxweşiya te dike û hem jî dibêje kek Hecî gere em ji te re kamerak nû bikirin. Dibêje te Birêz Mehmet Tanrıverdî ji Almanya. Gelek gelek spas dikim kek Mehmet Tanrıverdî mala te ava be. Yani Spas bo ewa te eger roj hebû firset eger pêwîst kir tê ew tê mala te ava be. Silav û rêz bo hemî temaşevana ji bo ku weşana zindî de me ez peyama nabînim. Silav û rêz kek Welat Nehrî jî ew kiriye spas Nesrîn ez dibînim kek Fexrî kek Fexrî Jîndar Daristan mala we hemiya ve riya rast roj gelek gelek Guhar mamo mamosta me ja silav û rêz bo we mamosta İbrahîm Nizanim ez nikarim hemiya bixwînim û ez dibînim we peyama. Ez jî dibînim gelek peyamên xweş ji bo keda te, ji bo xebata te, ji bo xebata te ya ji dil û evîndariya Kurdistanê gelek pîrozbahî û ji ez dixwînim temaşevanê me dinivîsînin. Mala wan ava gelek spas ji bo ku me dişopînin û bi têbîniyê xwe me tenê nahêlin. Gelek spasiya wan dikim. Kek Hecî ez ne şaş bim te behs nekir lê ez ê behs bikim. Baran û Bahoz. Belê. Belê. Her du jî stranbêj in, dengbêj in, hunermend in. Di xortê jîr û hêja ew jî di kurê te ne. Te behs nekir belê ew jî ciyê kêfxweşiyê bi rastî dixwazim wê jî bêjim. Em hêdî hêdî Kek Hecî em tên dawiya bernameya xwe. Pirsê min gelek in li ser diasporayê ji bo nifşê nû taybet pirsê min gelek in ku em ê çawa bikin ku çi xebatê bikin tekiliya Kurdê diaspora û û Kurdistanê bi hevdû re divê çawa be Kek Hecî. Normal dezgehên welatên din her gav pişta xwe didin welatê xwe, welatê wan ê ku çar sînorê wan hene û ordiya wan li ber in û hikûmeta wan heye serbixwe ne. Bi rehetiyekê li vir wextê dezgehê xwe dimeşînin, komelê xwe yanî çi be Çi piştgirî lazim bi pişta xwe didin welatê xwe û bi wê lê ême hinekî em di wî warî de pişta me kul e ji ber ku sê parçeyên din birîndar in ji her çaraliya di şer û ceng e, hicûm e. Wê têkiliyê Kurdên diaspora bi hesreta Kurdistanê ku li vir kar û xebatê dikin bi Kurdistanê re divê çawa be? Niha Roza Xan yanî mesela ew e niha Kurdên diaspora belkî Kurdên Kurdistanê bi hêviyekî pir mezin li Kurdên diaspora mêze dikin. Hêviyek e ji bo wan. Lê em ji xwe re ne hêvî ne. Zanî hêviya me bi me tune ye. Hêviya wan bi me tê, hêviya me bi me nayê. Çima bi me nayê? Em nikarin hêviyên wan pêk bînin. Wextê em hêviyê wan pêk neynin em nikarin bibin hêvî ji wan re jî. Belawe bela bûna me eviya tesîrekî gelek neyênî li me dike. Gotineka Swêdiya heye te dît dibêje tillsammans är vi starkare. Yanî em bi hev re xurttir in. Yanî wextê meriv bi hev re nebe meriv nikare bibe hêz jî. Yanî têkiliyên wan çawa bin em dikarin têkiliyên tecrûbên xwe bidin Kurdistanê, Kurdistan jî tecrûbê xwe ji me re ew bikin, ji me re bişeynin, hêvî bidin me. Em bi hev re wekî av û masî ne yanî yek bê yekê nabe yanî. Mecbûr e em karibin bi hev re bibin piştgir, bibin alîkar. Erka Kurdê diaspora ew e ku Kurdên ku li Kurdistanê ne karibin derfeta ji şagirtên xortên Kurd yên jêhatî re ku çêdibin unîversîta li Kurdistanê û cihê wan dixwînin, karibin wan însana derxin derve ku doktora xwe bikin, ilm bixwînin, zana bibin. Kadirên Kurda li Ewropa pir pir hene, gelek xortên jêhatî zana hene. Yanî min wan roja gotineka Berêz Osman Baydemir ew kir got Kurd her yek bi serê xwe şêrekî ne lê bi serê xwe di daristanê de ew dikin dixwazin bin qral bûya we yanî. Şêr dama ku bi hev re jî bibin şêr hêza xwe bikin yek yanî wê tiştekî encamekî gelek xweş jê derkeve. Lê niha bela bûna me Kurdên diaspora ev ya bi hêviyekî li nav hem Kurdên Kurdistanê çêdike hem Kurdên diaspora çêdike. Ez qet li gel ninim ku ji Kurdistanê alîkarî were ji bo Kurdê diaspora alîkariya aborî yanî ew alîkariya ku ji bo Kurdên diaspora bêde kirin li baregehên li kampên Kurdên aware de zarok tinin ku pêlav dinigê wan de ewekî cilûbergekî tine ku pê germ bikin ew bikin birçîne tazîne derman tine ew xwe ji bo vir were ku em karibin pê civîna û konferansa li dar bixin bira ew ji wan re bête xerckirin. Em dikarin li vir pere ew bikin. Dema ku me her kes heqê bilêta xwe da em ji Almanya hatin Swêdê ya ji Swêdê çûn Almanya dema me heqê otêla xwe heqê teyara xwe da wê çaxê em zanin em Kurd in em ê karibin Kurdayetiyê bikin. Lê em bendê bin ku Başûrê Kurdistanê ji me re pere bişeyînin û ji me re salona bigirin, otêla bigirin Rastî jî eger ew pere neyê em ê nikaribin tiştekî bikin. Zanî gelek derdê me heye, gelek ew barê me giran e. Em li Kurdistanê li Ewropa li Swêdê hêna Mam Celal serokwezîrê Iraqê bû, serokekî mezin bû, mir. Me çû di li dêra Suryaniya jê re ew kir, me tazî çêkir, ciyek me tine me bikin. 30 salên me yên 50 salên me yên diaspora xebatê Pir tişt hene em şanaziyê pê dikin serbilind in lê me pir tiştên muhîm hene me nekiriye em tiştê piçûk de daketine. Em dikarin pir tişt bikin eger mirov karibe xwe bide ser hev hêza xwe aqilê xwe. Dema hêz û aqil bûn yek aborî bû yek mirov dikare pir tişta bike yanî em dikarin ji dewleta ewtir bikin yanî kadroyên Kurda ku hene ê dewleta tine ne. Televizyonên wan hene, masmedya Kurda ku hene yê dewleta tune ne. Lê em bi hêza xwe nizanin, em nizanin çawa her tiştê me heye, ar heye, şekir heye, rûn heye, em nikarin helawê çêkin. Em vê her dem dibêjin wîlê. Erê. Piştgiriya manewî ji Kurdistanê dixwazim. Erê. Piştgiriya manewî em ji Kurdistanê dixwazim. Gelek spas kek Hecî ez tenê dîsa ez pirsa xwe nîdawî bikim. Di warê ziman û kampanya ziman li Bakurê Kurdistanê piştgiriya ku jêr dibe tu çawa difikirî yanî du beş yek jê dersê bijarte ku doh qediya ew ya qediya ez barim efekta wê baş bû baş baş piştgirî hat kirin baş reklam hat kirin baş yanî bi qasî ku pêdivî hebû na lê dîsa jî gelek kampanya yanî pir bihêz bû lê kampanya ziman ku va saleke berdewam e dibêje ew pêwîst ew piştgiriya ku ku divê Kurd bidinê didinê ji bo ku belav bibe ji bo ku ew piştgirî çêbe ew îmzeyê bi milyona ku li dû ne ku werin kirin. Derbarê we ya çi difikire? Xwedê Roza Xan yanî elbet tiştekî karek pîroz e ew me zanî masmedyên civakî ku li derve ew ê ne Radyo Aştî bigire, Çarpel Medya bigire, Netew TV, Peyv TV, Deng TV û gelek belkî navê hemû Pir kes me qarqar kir lê ev qarqara me min encam dî îro di ku da bû min cîkî xwend pir kêm ew bûye yanî kêm ew bûye divêt em hewl bidin ku gelek gelek ew bibe wek tiştê ku dil dixwestin a qasa encamekî baş pê ew nebû. Yanî Kurdên diaspora eger em karibin zimanê Kurdî li diaspora jî bi xurt bikin wê li Kurdistanê jî xurt bibe. Yanî ne ku em li bendê bin li Swêd eger dersên hilbijare yê bijarte ew nekin alîkarî neke belkî Kurd nikaribin alternatîfekî peyda bikin yanî. Kurdistanê jî awa ye divê Kurd karibin alternatîfa peyda bikin. Yanî niha ez cana difikirim gelek pêşniyarê min ên ew hene konkret ez dikarim bikim em bêjin li gunda dibistan hene hema rojên dawiya heftê karibin yekê xêrxwaz hebe. Zaroka dersa Kurdî xwendin û nivîsandin nîşanê wan de. Ya her kes belkî gund tune ne ku li diaspora gundîkî wan naseke wan meriveke wan tune be dikarin bi rêya online wî alîkariyê bi wan re bidin ew kirin û her kes ji alî xwe de bike elbet pirsgirêka ziman wek bi dewletê ve girêdaye lê nayê wê manê ku dewlet tune be zimanê Kurdî jî tune be divê em alternatîfa ew bikin. Yê bihêz alternatîfê bihêz ku çênebe mirov wenda dike zanî tu çiqas jî bixwazî nexwazî mesela Bahoz û Baran çend hefte berê çûn Diyarbekirê hatin wî ji min re tiştekî ew kir digo wextê min bi dapîra xwe re min bi Kurdî xeber didan kuzenê min aciz bû digot bi Kurdî bi hev re dipeyivîn aciz bû çima ku ew jî wî zimanê nizane. Dapîr erka wê ew e mesela dest bi Kurdî dike û dike fêm dikin lê dema ku fêm nake jî bi Tirkiya xwe ya nîvmirî dixwaze bi wan bide fêmkirin. Awa jî naelimin. Yanî zarokê min em bêjin ê mezin 30 salî derbas kiriye. Heta niha rojekî zarokekî bi min re bi Swêdî nepeyviye yanî ez bi wan re Swêdî bipeyvim jî ew wê li min Kurdî vegerînin. Fêr bûye yanî sîstem e. Dema tu sîstem deynî ji wan re bûya wê wê dewam bikin. Yanî Kurd jî gere fêrê sîstemê bibin dezgehekê ava bikin wî awayê dewam bike yanî. Vê wek divê pere tawîz nedin wek dayik û bav rastî ya na zarok yekser werdigerin zimanê duyem. Mesela kampanya min kampanya a li Bakurê Kurdistanê ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî li Kurdistanê û li Tirkiyeyê kampanyak li dar ketî min ji bîra kir ez wêya bêjim ez li gor xwe derim wekû her kes zanibe belkî hin temaşevanê me nizanibin kampanya zimanê Kurdî ji bo ku li Kurdistanê Bakurê Kurdistanê dest pê kirî ji bo ku zimanê Kurdî li dibistanan bibe zimanê perwerdeyê li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê. Belê kek Hecî teknîkerê me teknîkerê me dibêje ku ma qey êzingiyê kek Hecî naqedin. Çawa? Bûre. Teknîkerê me pirsekê dike dibêje qey êzingê soba kek Hecî naqedin îşev. Na ev ya jî wek enerjiya radyo aştiyê wek enerjiya roza ye. Çarpelme her gûre. Erê divêt agirê şoreşê tim gur be. Hezkirin û viyana welat û ziman divê tim gur be belê. Belê. Kek Hecî em hatin dawiya bernameya xwe. Ez gelekî spasiya te dikim dixwazim li gotinê te yê dawî jî guhdar bikim. Û wek me destpêkê jî got bernama min bernama me di çarpel medya di dengê diasporayê û tu jî dengek ji diasporayê me xwast em li te û xebata te û hest û helwesta te jî guhdar bikin. Ez ji dil û can spasiya te dikim Kek Hecî û di kar û barê te di serkeftinê dixwazim û ji xwe em bi hev re ne bêguman. Gotinê tenê dawî çi ne ji bo temaşevanê me? Gelek spas dikim Roza Xan rastî spasdarê te me mala te ava be. Ez çend aliyê te hene ez pir jê hez dikim. Yek jê tu dema tu kenî kena te yanî pir keneka ji dil e xweş e. Ez ji wê kena te hez dikim rastî spas dikim. Yanî tiştê dawî ez bêjim ew e divêt em derfet û îmkanên ku ketine destê me em baş bi kar bînin. Tê bîra min dema satalît derket dewleta Tirk mecbûr ma TRT Kurdî qebûl kir derxist kir alternatîf. Sînor neman mecbûr ma ew kir. Hinek kes li dij derketin ez wê çaxê jî kêfa min hat min got baş e ku derketiye. Çawa radyoya Bexdayê rolekî leyîst arşîva Kurdî top kir. Dîsa TRT jî çiqasa pê tiştê xirab propaganda xwe bikin tiştê xirab ji me re jî bêjin. Dîsa faydekî wî heye. Ji xwe radyoya Erîwanê ji xwe ew tişkî din heye. Wiya mandî manewî. Ew deng û rihê me bû, em ji wê çavê tesîrekî ew li ser me kir. Lê medyayên civakî ku hene bira cana ez difikirim ez dibêm belkî pêwîst neke êdin em Radyo Aştî berdewam bikin, pêwîst dike nake ji bo pir çêbûne. Lê cana jî ez dibêjim bira her kes roleka wî heye, xebat xebat e. Tiştê ku ew nakin belkî em dikin, tiştê ew dikin em nakin. Bi hev re reqabet baş e, dijayetî na, hevkarî û reqabet tim baş e. Em hewl didin mirov dikare gelek tişta bike. Niha medya civakî derketine tiştê ku kanal û medyayên partiya nikarin bêjin medya civakî de em dikarin dengê xwe, dengê însanên rewşenbîr, kurdperwer, zana, akademisyen bigihîjin civakê. Bawer dikim em jî dikarin bibin arûdûkî ji bo agirê şoreşê yê agirê rizgariyê xurt bikin, bigihîjin hêvî û armanca miletê xwe. Spas mala te ava serkeftin ji te re jî dikim tu jî karekî hêja dikî. Gelekî spas kek Hecî bi hev re ez jî spasiya te dikim ji bo ku te dema xwe da bernameya me Çarpel Medya dengê diaspora mala te ava di kar û barê te de serkeftinê dixwazim. Spas dikim belkî min mesaj û tiştê wan nediyê temaşevanan ji bo derfeta min çênebû ez bişopînim wana. Bira li me bibûrin lê dîsa spas dikin silav û rêz bo hemî temaşevanên hêja mala we hemî ava bet her serkeftî bin spas gelek Roza xan. Belê gelek spas Hecî spas bo teknîkerê me spas ji bo temaşevan. Rast e. Gelek spas ji bo têbîniyên we, pirsên we û gelek spas ji bo gotinên xweş ku dilê me geş kir. Me hem li hevdu guhdar dikir û hem jî me têbîniyê we dixwandin mala we ava. Pir xweş e ku mirov bernameyekê pêşkeş bike û bi hevdu re be ku me re hîs bike ku em bi hev re ne li serê destpêka bernameyê û heta dawiya wê me îro hîs kir ku em bi rastî bi hev re ne û hûn ji dil û can guhdar dikin. Spasiya we dikim. Spas ji bo her tiştî û her dem dilê we geş be û her dem dema we xweş be. Her hebin mala we ava be. Êvar baş. Roza xan bibûre hindek ew hene ez dixwazim mesaj niha min dî min çata ew ê. Silav û rêz bo we hemiya kek Remzî Kaya hevalê min ê zîndanê hevalê min ê pêşmerge Ez çavî maçî dikim kek Şerîf Xaraxurt, kek Mehmet Tahir Ergun, kek Îzetîn Sevgîn hevalê hêja rastî ew bi xwe jî çi civînekî meşekî hebîye ew jî tê de bîya. Hejar Elo, kek Abdullah, kek Welat Nehrî, Nesrîn Xan, mala we hemiya bi kek Fexrî, mamoste Îbrahîm, û ez navê we hemiya ma kek Mihemed Tanriverdî. Kek Mihemed wênekî te pir xweş e ez ê roje be ez ê ji te re bişeyînim. Bira bimîne di arşîvê de kek Welat Nerî, Hozanê Dilan, Hozan Dengî her bijît. Rênas Evdel hevalê min ê ket, hevalê hêja spas dikim mala te ava. Ew jî me karekî hêja di Yekîtiya Ciwanan de bi hev re jî kiriye. Mihemed Rênas, Mem Doxala mamoste silav û rêz bo we. Kek Îsmet zor spas dikim mala te vez her bijî. Kek Jîndar. Hûn her hebin spas dikim tişkê ez zêde bêjim tune kêfxweş bûm Roza Xan. Ez jî gelek spas destê te sax mala te ava serkeftin û her bijî. Dema we xweş temaşevanên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de gelek spas ji bo we li me temaşe kir. Êvar baş Kurdistan. Êvar baş.